Civîna hinek alî û kesayetên opozisyona Sûriyê li Moskô îro jî berdewam dike û tê çavarêkirin sibê hevdîtin di navbera şanda opozisyon û şanda rejima Sûriyê dest pê bike ku şandeke PD û kantonên wê jî tê de beşdar e. Civîna aliyên opozisyona Sûriyê du hilavahiya Wezareta Derve ya Rûsyayê dest pê kir û li gorî zanyarên guhatine belavkirin, beşdarên civînê karnameya gotûbêjin li gel şandaya rejîmê diyar kirine. Li gorî Ajansa Sanaya Rejîma Sûriye gocivînên aliyên opozisyonê yên îro û duh dibin çavdêriya serokê peymangeha Rojhilatnasiya Rûsyayê Elmîsêr Vîtalî Nemokîn dûrî ji ragihandinê tên li darxistin. Di civîna alî û kesayetên opozisyonê de hevserokê PD Salih Muslim û sê kes ji kantonên ku PD û hevalbendên wê li Rojavayê Kurdistanê ragihandine beşdarin, lê Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê got nav hevpeymaniya niştimaniya opozisyona Sûriyê de ye tevlî civînên Moskô nabe. Salih Muslim di daxuyaniyekê de rojnamevanî de diyar kir ku encamên civînên Moskowê wê bandorê li ser hemû gelên Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê bike, lê çawaniya wê bandorê diyar nekir. Di hevdîtinên Moskô dû de yên şêwerdariyê careke din Beşar Ceferî nûnerê Sûriyê netewên yekgirtî de serokatiya şandaya rejîmê dike. û li aliyê opozisyonê jî careke din opozisyona hindir ya gobnîzîkbûna wê bi rejîmê re tên askirin amade dibe. Di rojên 26 heta 29 meha yekê ya îsal hevdîtinên Moskowê di navbera heman aliyan de li Moskô hatibû lê darxistin, bê gotû çareseriyeke ji krîza Sûriyê re bibînin bi dawî hatibû. û hinek kesayetên opozisyonê jî ew hevdîtin bi hevdîtinên rejîm û kesayetên opozisyonê yên ji bo rejîmê kar dikin wasif kiribûn. Lê dezgehên ragihandina rejîmê piştî bidawîbûna hevdîtinên Moskowêk ragihandibû ku her du aliyan di daxuyaniyeke hevbeş de li ser giringiya rûberûbûna terorê û parastina serweriya Sûriyê û li ser redkirina destêwerdana derekî ji bo Sûriyê li hev kiribûn.